Em şehîdên xwe bîr tînin û em daxwaziya saxî û selametiyê ji birîndarê xwe re dixwazin. Daxwaza saxî û selametiyê ji malbatê şehîdan re dixwazin. Em soz didin şehîdê xwe re, em cihê şehîdê xwe vala nehêlin. Em karibin tenduristiya Şengalê xurt bikin. Dewleta Tirk hat misteşfa gelê Şengalê, gelê Êzidî zarok tê de bûn, pîrejin tê de bûn. Yanî wisa tê de dielicandin nexweş nesaxê korona tê de bûn. Ew misteşfe jî rast em navê YBŞ'ê û bes hema misteşfa gelê Şengalê bû, a gelê Êzidî bû. Medenî tê de dihatin elicandin. Bes hemam navê YBŞ'ê bû û çi birîndarî li wê derê nebûn yanî her kesek axaftinekê ji xwe re dibêje dibêje nizanim kî tê de bû birîndar tê de hebûn ji ber wan birîndara hatin tayarê lê de yanî ev tişt nîne veye bi gelek cîha Şingal wisa ne bombebaran kiriye ne tenê misteşfa yanî hedefa wan ew e her cihekî yanî Şingal pêş ket bê wê derê xera bike yanî em jî weka Gelê Êzidî yanî wek tenduristiya Şingalê em soz didin şehîdê xwe re, em cihê şehîdê xwe vala nehêlin û her şehîdekî me davê em karibin bi deha bi seda em cihê wan şehîda tijî bikin û em li ber xwe bidin em karibin tenduristiya Şingalê xurt bikin.